Belê temaşevan hêja niha jî birêz Mistefa Şêxo çalakvan ji Lubnanê li gel min e. Dembaş birêz Mistefa ew belavokên ku li navçeya Şehbayê têne belavkirin hatine avêtin ji aliyê firokeyên Tirkiyê ve çi ne, çi tê de hatine nivîsandin? Belê îro teqrîben saet 11 balafirên Tirkiyê bi daxuyan belav kirin. Yek jê ew agahdar dikin miletê sivîl dûrkevin ji meqerrêt YPK, cihên leşkerî jê dûrkevin ji ber ku jiyana wan baştiyê nebe û yan hin cihê xwe nelivin di malê xwe de bin û ya jî herin mizgefta. Taban ew gel yanê miletê Şehba bitirs e niha. Du wê daxuyanê hatine belavkirin gel bitirs e. Bitirs li wê daxuyanê temaşe dikin. Baş e birêz Mistefa bêhtir li kijan deveran hatin belavkirin? Wek em zanin ku 5 kampên derbederên Efrînê li wê derê hene, li Til Rifetê, li Nibil û Zehrayê li wê derê jî dimînin. Bêhtir li ku derê hatin belavkirin ew belavok? Ew teqrîben li hemî li hemî li hemî muxeyematê Kurd li derê penaberê Kurd li derê hat belavkirin li Pêvînê, li Til Rifetê, li derê hemî hatin belavkirin, bi teyare hatin belavkirin îro. Belê, li gor peywendiya we bi wê derê re xelk çi dibêjin, derbederên Efrînê çi dibêjin? Xelk niha hemî Efrînî taban ê li derê çavê xwe li Efrînê ne. Ew suzê didin wan dibîn em ê bizêvirin Efrînê. Ew ji ber ku li artêşa rejîma Esed gihîşt teqrîben nêzîkî Dardizê û Başemrê ji ber we hêviya wan çêbî ve bizêvirin Efrînê. Bes îro li we daxuyanê gelek milet bi tirs bû. Yani Ji ber xelk ku soz bi soz yani derbederê li didin wê wan. derê dixwazin vegerin Efrînê tevî ku binpêkirinên ku li Efrînê têne encamdan. Na mamoste ew ew hêviya wan e û hêviya gelê li Şehbayê bi YPK re vegerin. Yani ew soz didin YPK soz dide wan a ew rejîmê ê têkevin Efrînê ew sînaryoya haliyan li şara li şara Efrînê heye û şara li Şehba nav Şehba de ew Birêz birêz sînaryoya heye. Belê birêz Mistefa em dixwazin bi hûrgulî tu behsa wê yekê bikî. Ew gotegot ew îşaat çawa têne belavkirin ku Qasedê yan jî YPG dê derbasî Efrînê bibe? Di nava derbederên Efrînê de. Ji ber ku ew yanî tu dît belkî di rejim pêş ket di Rîf el Heleb el Xerbî de yanî xerbî de heyanê meselen heyanê heyanê hat heyanê Merayê hat ew soz didin wana belkî te dît berî wana dabîtkî Serbazkî wan dabitkî û nîzamê bi wan re diştexile di vîdeokê de dibêje em ê înşallah vê rojina vegerin Efrînê, em ê Efrînê rizgar bikin ji terorîsta û em ê ji dest wan bigirin. Baş e. Yani ev sînaryo halên heye. Birêz Yani ew Birêz Mistefa gundên di navbera Tirkiyê û rejîmê de gundên Efrînê xelk tê de maye yan wekû navendên leşkerî hatine ragihandin? Na, na, kes te de nemaye. Meselen beradê, beradê du mal tenkê mabên çûn, reviyan. Ki bêşînê ew teqrîben ew jî yanî gelek kêm te de ne. Yanî wa rojan ve re ştexilî ki bêşînê. Ke bêşînê deh mirov tê de neman. Yanî gelek kêm in. Ji ber ku top jiyanê rejîmê de, jiyanê Qesedê de û jiyanên artêşên aza çekdarên opozisyonê ve Derin wan ew neçar dimînin birevin ji gundê de. Yanî niha şer li wê derê hene birêz Mistefa. Şer û pevçûn, em bêjin armanckirin, topxaneyên ku li wê derê belê. Belê, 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 belê her rojekê hene, her rojekê hene. Yanî ger rojekê tune roja din heye. Her her alî davîn hevdi. Yanî roj bi roje teqrîben hene. Yanî meselen ev berî vê Xelkê Efrînê nikanî ji dest topa û dengê topa xew kire yanî heyanî sibê top hebûn lê alê Dardezê û ew alê Şehba. Birêz Mistefa beriya ku em berê xwe bidin Efrînê û binpêkirinê li wê derê, em dixwazin hinekî tu ji me re behsa rewşa derbederên Efrînê bikî li kampên Şehbayê di zivistanê de, di vê rewşa seqayê de Çawa jiyana xwe derbas dikin, tiştên ku ji wan re têne pêşkêşkirin çi ne? Mamoste ew rewşa yanî rewşa Şehba wê gelek zor bû yanî zanî îsal zivistan gelek zehmet bû, sar bû û tiştên wan re hatî gelek hindik bû û ê tên hin jî îstîxlal tên îstîxlal kirin. Yên îstîxlalkirin yanî dizanê. Ew çi musaada wan a alîkarî ji wan re gelek zeh yanî kêm hatin. Yanî mazot nehat ji wan re, xwarin kêm tê. Yanî jiyana wan gelek bi zor û zehmet derbas bû. Welkîn te dî temaşe jî kir di ragihandinê de. Belê. Heya niha bi zehmet yanî jiyana wan zehmet derbas bû. Çi alîkarî wan re nehat kirin. A dihat kirin jî dihat îstîxlalkirin ji yalê Rêveberiya wan, rêveberiya Birêz Birêz Mistefa li Efrînê asta binpêkirinan gihîştiye kîjan qonaxê li Efrînê bi xwe? Efrîn roj bi rojê pêkbirin heye, yanî binpêkirin heye, girtin, îxtîtafkirin. Ê niha balkêş niha tê kirin. Ew malek Kurda meselen malek tê de pîrek, kalek hebe wî derdixin yekî din bi zorê dikinî. Yanî meselen berî vê Ebdo Hemreş ji gundê Aşka Xerbî bi zorê derxistin saet duha hîvarê hatin bi çeka gotin tê niha malê vala bike em kê mirov vê xatî. Wan goya xwe yew saet duha mazê kivarin got siba saet heşta tune bê ser me werin li te xin û te bi zorê derînin. Yanî bi zorê xelkê ji malê derdixin û mirovê xwe dikin. Ew jî piranê wan bi kirê didin. Kirê didin êd nazihîn tên ji Idlibê. Yanî her roj her roj derbeder tên birêz Mistefa. Derbederên Ereb. Roj bi rojê roj bi rojê tên. Yanî meselen Efrînê 50 cih heye yanî komciv 50 cih hene wek rêxistina mafê mirova me nivîsandî 50 cih heya niha hene komciv hene muxeyeman yanî teqrîben 250 hezar heta 300 hezar penaber ketine Efrîn di vê şerê Idlibê de dest pê kirî. Yanî kam jî ji wan re ava kirine birêz Mistefa? Ma ew ji na cam xwe çadira dîtinin. Belkî min ji te vîdeo vîdeo xuya ye. Mesela Cindirêsê em hînê ser Cindirêsê. Cindirêsê şaria cên vala xanê li ser hestî yanî adl adm yanî ê nesa yanî nes salih seken yanî ne ê seken bi zore dik yanî dikevin mala mala yanî şara tijî bûne. Dor gunda dor Cindirêsê tijî bûne. Piran jî makîne diçê Stenbolê xwe da yanî radin rîdinin. Şara yanî nav erda tijî bûye. Gelek yanî dext mezin li ser Efrînê heye. Birêz Mistefa dawîn pirsyar em dixwazin yanî bêhtir dizî û revandin li kîjan navçeyan têne encamdan? Dizê tewr mezin belkî xuya ye Emşat nahiya Şiyê navçeya Şiyê xuya yanî marûf e marûf e dizê û îxtîtafkirin yanî meselen berî vê du roja Mala min û birayê min Şehîd Ehmed roj bi ro bi nîro saet ji nihe nîva heyanî yekê di wê demê de mal hat dizîn di pîşa dinyayê gişt dikê ilmen ew şaria ew şeqama kemîre ye û dîwarê mala Ehmed Şehîd Ehmed Şêxo û dîwarê rêkxerawa yanî meqirrê tirka bi hev ve ye. Yani çawa tê dizîn? Yani malbata malbata şehîd di mala xwe de bûn birêz Mistefa. Malbata şehîd ew çi şixul ew mal malbata wê saet heşta heyanî yekê yek nîvê derê şixul. Ew derket şixul gava zêbirî vegerî mal sekin mala wê li min man di hemî tişt hatî dizîn. Hatî şikandin ê nikan bibrana şikandine. Yanî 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 bi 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 hovanetî yanî em bibînin ew muhtac bin û dizîne min bixeyo ne mişkile muhtac bi dizî bes ew bişkîne ew mişkile ye. Baş e ê ku dizîne birêz Mistefa ê ku dizîne yanî çekdarên Emşat bi xwe ne yan em bêjin derbederên nû hatine tiştek ji wan re pêwîst bûye? Belê kak mamoste belê mamoste saet 11 roj bi ro wekê gotî bi roj. Belê. Tel ket kanê nikan her diziyê bikê ji xêrî wan yanî ji xêrî çekdara nika diziyê bikê û ji min got kemîra wana navbera me û mala Şehîd Ehmed û mala birayê Ebû Emşê 50 mitir in. Ma çawa yarin bidizê? Çawa 50 mitir ji mala wan wê kî yarin bidizê ji xêrî wan? Wa gilî ji em bêjin navenda Tirkî re wa pêşkêş kir. Malbata Şehîd Ehmed Şêxo ji wan re pêşkêş kirin ku mala wan hatiye dizîn. Malbata wan çû cem wan a ku xeyr tiştê min hatî dizîn. Ew pêşeşek veger hatin mala wan. Wî kirislî wî kirin stê hevdi û li hevdi dan û şer şorên ne baş bi hev ra kirin û birin ku em ê bibin emniyeta heqê te bînin. Heya niha mafê wê nehat. Hat dizîn û çû. Gelek spas Birêz Mustafa Şêxo çalakvan ji Lubnanê tu li gel min bûy. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.